Penaberên Sûriyeyê yên ku li Tirkiyeyê hatin nebicih kirin e. Piştî biryarên dawî yên hikûmeta Tirkiyeyê der heqê wan de. Jiyana wan bêhtir zehmet bûye, tevî ku berê rewşa jiyana wan dijwar e. Hikûmeta Tirkiyeyê biryarek da ku êdî penaberên Sûriyeyê bêyî destûra kar ya fermî nikarin bixebitin yan kar bikin. Bi vê biryarê hikûmeta Tirkiyeyê dixwaze ku kêşeyên karkerên ku di qaçaxçiyê de kar dikin, birawistîne. Lê li gorî hinpisporan, ku ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê divê sîstemek ku rêkûpêk hemû kargehan kontrol bike were dayîn. Lê gorî vê biryarê dê tenê hejmareke diyarkirî ji penaberên Sûriyeyê karî bin kar bikin û rêjeya wan di bazara kar a Tirkiyeyê de dê bi tenê ji sedî deh be. Her wisa dê li her kargeheke ku sed karker lê kar dikin, dê ji nav wan herî zêde deh karkerên penaberên Sûriyeyê hebin. Berdevkê hikûmeta Tirkiyeyê Noman Qurtumluş rêziknameyek derbarê derbaskirina penaberan di bazara kar de diyar kir. Li gorî rêziknameyê dê penaberên Sûriyeyê li hemî bajarên Tirkiyeyê nikarîbin kar bikin û bi tenê penaberên ku destûra rûniştinê standine dê karîbin kar bikin. Li gorî agahiyên ku li ser vê destûrê hatine diyarkirin, dê kargehên ku bêyî vê destûrê penaberan derbasî kar dikin, dê ew cezayê bi bahaya 8,000 lêreyên Tirkiyeyê li ser her karkerekî bixwe. Dê zanîn ku penaberên Sûriyeyê li Tirkiyeyê bi tenê karinduwarê ajeldarî û çandiniyê de bi destûr kar bikin.